دەچینە شنگال بێگومان لەوێش پرۆسەی دەنگدانی تایبەت بەڕێوە دەچێت لە شنگالدا 4 کاندید لەسەر لیستێکێتی گەلانی نینەوە پشتاری هەڵبژارنەکانی پارێزگای مووسڵ دەکات. شنگال ئیبراهیم ئێزیدی ڕۆژنامەوان لەگەڵمان دەبێ. ئیبراهیم سڵاوت لەبێ دەمەلای تۆ پێمان بڵێ دوازانیاری چێ لەباری بەڕێوەچوونی پرۆسەی دەنگدانی تایبەت لە شنگالدا. دەم باش ژخوا ئیرۆ دەنگدانە تایبەتە سەرانسەری عێراقی دیوان vê dengdana taybet de wek hêzên ewlekariyê yên Iraqê giştî li gel koçberan taybetî koçberên li parêzgeha Duhokê ne di nava kampa de îro mafê wan ê dengdanê heye ku dikarin biçine ser sindoqê dengdanê dengê xwe bidin. Em basa şingalê bikin proseya dengdanê bi awayekî fermî saet 7 sibehê dest pê kir û wê hedanekî êvarî saet 18 dewam bike. Li Şingalê du navendên dengdanên taybet hene ku yani di hemû hilbijartina de her du navend ji bo dengdana taybetê ne bikaranîn. Yek ji wan li navenda bajara Şingalê wa dijî li komalgeha Guhbala. Îro ji saetên sibehê de hêzên leşkerî ku di Şingalê de neş dervê wan hêzên ku xelkê Şingalê ne em karin bijîn ji giştî parêzgehên Iraqê li Şingalê de di nava artişa Iraqê û polîsa de hêzên ewlekariyê hene ku di Şingalê karê xwe dine meşandin ev jî li Şingalê dengê xwe din. Hêzên leşkerî ne wek xelkê medenî herkes pêwîst ku li cihê xwe yan jî li parêzgeha xwe deng bide ew mafê wan heye hemû hêzên ewlekarî ku di Şingalê de ne li Şingalê dengê xwe bikar bînin. Hetanekî niha taybetî di saetên sibehê de hêzên artişa Iraqê li navenda Şingalê piranî çûne ser sindoqê dengdanê û di niha de jî ev prosa hilbijartinê li Şingalê taybetî li navenda Şingalê komalgeha Guhbel berdewam e. Yani adî jî li aliyê koçbera yan jî ew êzîdiyên koçberên li Herêma Kurdistanê bi destxistina agahiyan li wê derê henekî zehmet e. Tenekî hemen dikariye wisa agahiyên befire li ser koçbera û dengdana di nava kampa de bi dest bixin. Adî jî tê gotin ku ev hilbijartin wê di roja dewam bike li hemal gorî daxuyaniya Komîsyona Serbixwe ya Hilbijartinê tinê îro hatiye dest nîşankirin ji bo hilbijartinên taybet yan jî dengdanê taybet îro hatiye hilbijartinê ew jî ku 16 me heye ji saet 7 sibehê tenekî saet 18 wê bidawî bibe belê. Proseka bi corê dirêj nakirêtwanê wekû ke Komîsyonê Balay Serbixwe Hilbijartinekan amajê pê dawa. İbrahim peman bڵێ وەزیری ناوخۆی عێراق کەمێک پێش ئێستا باسی لەو کڕووە کە هیچ سەرپێچێک لە بنکەکانی دەنگدانی تایبەت تاوەکو ئێستا ڕووی نەداوە و بڕوازاتیش باسی لەوە کرد لە کەرکووکیش بە مانشەوە ئەوها بۆ لە شنگال هیچ سەرپێچێک ڕووی داوە یان نا هیچ ئاگاییتە هەیە گۆری وان شۆپاندنên ku em dişopînin tenekî niha ti serpêçî nehatine encamdan ji ber ku ev navendên hatine destnîşankirin jî Şingalê tinê hêzên ewlekariyê ne ku diçine ser sindoqa ji ber di Şingalê de koçber nînin ji ber wê jî hêzên leşkerî ji ber ku hêzên leşkerî ne yani li gor qanûn û yasayên ku ji bo wan hilbijartina hatine danîn li gor wê yani hilbijartin bi rê veçê wekû di xelkê medenî yên partî û aliyên siyasî li derdora bingehên dengdanê kêm têne dîtin ji ber wê jî tenekî niha bi awayekî rast û dirîst yani bê pizgirêk li Şingalê ev hilbijartin proseya hilbijartina tenekî niha dewam dike. Dinyayek spas İbrahim Êzîdî لە شنگالەوە لە کاتژمێرەکانی داهاتوودا دێنەلات بۆ وەرگرتنی دوازانیاری بۆ ئەوەی بزانێکین کە هەتاوکوێ ئەو کاتە پرۆسەکە چۆن بەڕێوە چووە. سوپاس بۆ زانێرەکانت ڕۆژێکی خۆشت هەبێت.